Wales. Bi qaserî em dîrokê xwe bizanibin, em hişyar dibin. Bi qaserî em hişyar bibin, nêrînên me wek hevdû dibe. Bi qaserî nêrînên me wek hevdû bibe, helwestên me wek hevdû dibe. Bi qaserî helwestên me wek hevdû bibe, em dibin xwedî hêz. Bi qaserî em bibin xwedî hêz, em dibin xwedî rêz. Rastî ev e. Û çi dibe bila bibe, divê Kurdistan rizgar bibe. Nivîs, Doktor Ehmed Xerîb. Werger.